Belê hevalê ja û dîsa ser çava hatine rûpela min. Ser çava û ser sera. Beryadê xweştir bû boş be. Ha baos cizîrê ne. Quran te biryam kiriye. Wa ez ê werim werim. Keşanê de ne. Erê hayt hayt. Belê hevalê ja û xêr hatin rûpela min ser çava re hatin ev zû ve dem min mêvanek nekişandibû zan belkî 5-6 meh heye. Wallahi ew heye. 5-6 meh me mêvanek nekişandibû em îro navçeya Şirnaxê li Cizîrê ne. Em nikarim bêjin. Erê em Cizîrê ne. Bi rastî ji bajarekî bajartir e. Hewqa mezin e û hewqa xweş e. Ev sê çar roj e ez li vir im, ez dil ketime vir. Min got malem kê ez dil ketime de ewqa xweşkayî, ewqa delalbûn heye. Ez şanî hevalê xwe jî bidim. Nizanim, gerek hûn lê temaşe kin. Ji xwe hûn bibînin, hûn ê bêjin ew çima ev der nebûye turîstîk alanî bi Quran. Belê em hêdî hêdî herin nexwe. Te dibêje çi? Hadi min yallah. Cezîre û cezîre. Belê hevalê me hêja em îro li Cizîrê ne warê Mem û Zîn in. Em îro mêvanê Nêçîrvan Şixin ser çava avê çay tu baş î? Başim here bî. Û li ba me jî Eyüp Aydemir heye li vir gelekî nav û deng e dengê jî gelekî gelekî xweş e. Em ê îro bi we re bigerin Nêçîrvan e înşallah tu me birçî nayêlênê. Tê me bê kûkû. Were mer Abdullah biçine. Wa mer. Hadi yalla mer. Hadi mer. Hevalê me hêja vêga em hatine birca belek li ba min Eyûb Baydemir heye û abê me Nêçîrvan Şiq heye. Nêçîrvan abê dikare lêkolîner bidê naskirin. Mamosteyê me jî Erkan Özkala ye. Belê. Ji bona derheqê Cizîrê re lêkolînê gelek fireh kiriye. Belê. Ji bona wê jî em jî alîkariya wî dixwazin derheqa Cizîrê de birca û belek de melayê Cizîrî de. Bere me bidê naskirin. Bere me bidê naskirin. Bilo ser çivan ew xêr û tî ser Hadi çivan sazî spas dikim herê. Hotina em keyfxweşî. Em jî gelekî keyfxweş bin. Heçî Cizîre gotina wê, taswîra wê, dîroka wê yani kurt kurmancan koşala bêjan robî em koşala dirêjkî. Belê. No Cizîr moko bajar e, em bêjî serkehniya bajar e. Belê. Cizîr eşqa xwe, evîniya xwe tabî ser şexsê Mem û Zîn Belê. hatiye naskirin. Cizîr moko bajara me got Cizîr bi dilovaniya xwe ava ye. Belê. Cizîr bi Mem û Zîn ava ye. Belê. Cizîr bû Mîr Bedirxan û malbata xwe Celalet Alî Medîx Alî Bedirxan ava ye. Cizîr Şêx Seyda ava ye. Cizîr Meleya Cizîrê ava ye. Cizîr Şêx Ehmedê Xanî ava ye. Wan bi kurî vê dirêjkî. Û ji bilî wê Cizîr Îsmaîl Ebûlîs El Cezerî û Îbn El Esîr ava ye. Û ez ji vê şitê keyfxweş î em ehlê Cizîrê em kurê vî miletî ne, em kurê vî welatî ne. Û heta ji me tê jî em ji derve, ji miletê ji derve tên yê bên turîzmê em ji xwe re orîkor tişto dîrok û vê de em ji xwe re biştexilî, em ji xwe re wek çêrê xwe bijîne. Mesela Mem û Zîn jî ez pêşiya wê ez behsa Hezretê Nuh pêxember re bikim. Ango Nuh pêxember tê tofan qewmê emrê Nuh pêxember 386 sal e. Piştî tofan qewmê malum ayatê de dibêje Xwedê Teala emir dike bêje geştiyê rîne ser çiyayê Cûdî. Geştî dirîne ser çiyayê Cûdî dero dirîne av xwe dikişîne erd borana xwe dikişîne erd xwe tepisîne. Nuh pêxember û malbatê xwe zorojê xwe teqrîben 80 kes hene. Tên gundê heştan. Gelek tasfiyo de bên heştiyan, gelek jî bên heştan. Navê gundî bîye heştan, Nuh pêxember û zarokê xwe em jî qewmê mirova qewmê însan ji vê dê pê de belav dibe. Ji ber wê mena Cizîrê, dîroka Cizîrê, dewlemendiya Cizîrê bi gel keşma re. Em nû vî şeklî em welê nas dikin. Cizîr em çi bîm te bajarek dewlemend e, bajarek qedîm e. Û her em çiqo nezanî ev çi bajar e, gelê insan em ti qîmetê vî memleketê nizanî. Bajar qedîm e. Dîsa dibêjim Moko bajar e, gelek alim, gelek zana, gelek rewşenbîr, gelek mela û gelek ehlê tesewufê ji vê dê ji zikê xwe derêxistiye. Yanî ji nav beyna xwe derêxistiye. Mola Mîr Bedirxan e. Dera em nû lê mola Mîr Bedirxan e. Mola Celal Elî Bedirxan e û malbata wî ye. Ev der ew dere derek qedîm e û kerem kin ev yekê zindana Spas dikim xwaza me here bê ser va gotinê te te gelekî me. Bêşta razan gelekî kêfxweş bî hatina hewa. Te me gelekî kêfxweş kir bi va gotinê xwe. Nega mem her salar bir me nefsa. Em mem vê zindana em bêjî cê agirperesto de maye berî ew bî heft sala vê zindanê de maye xwarin vexwarin nedoyînê xwe ovê jiyana xwe Dûrkê dewam kiriye. Welayê min ez ez di roja li vir em ez ê dîn bim Quran. Çira mesela? Ez di qarantînayê de dîn bûm. He di qarantînê de Xwedê miletê miletê welatê em Me vex ne vir ez ê dîn bim Em Cizîrî em Cizîrî qoyîn bi birê min me şar û dijmin me gêkî em kêrê xwe dîne. Tu jî heyf tu dêkî xwe berde vê tu jî elma wek me. Ê vê ser xwe. Ya vê şartlanma. Şartı xweşina ha. Ez ez heneka dikim. Ez ê te bibim Cizîra Botan, meskenê me mey alan. Ez ê te bibim li ser tirba Melayê Cizîrî, em ê evîna xwe ji dil bixwazin. Ez ê te bibim li ser tirba Mem û Zînê, em ê bikin qîr û gazî ji bo eşqa vê evînê. Hina vê bekom bişewite ji kerba vê evînê. Hevalê hêja me vêga li zindana go Memo tê de mayî me dît, vêga me çine ku avê. Em ê çin mala Mîr Bedirxan, pêşa Mîr neçin mala Mîr Bedirxan em ê tiştikê xelat kê bidin te. Ji bona Spas. Ez ez dixwe kim na. Ha xwe bike. Dixwe kim kam min nekşê min nekşê. Ez jî bûm Cizîrê. Li me hatî. Ez piştî vê saeta ez ê nasnama xwe dime herin nifûsê bixine Cizîr. Dikerem kem diçe. Ez bûme weke wa lîstikvana futbolcî tune got gokê dilîzin, topê dilîzin. Denizovic. Temam Denizovic transfer bû. Ji Batmanê transfer bû hate Cizresporê. Hevalê me hêja niha em li mala Mîr Bedirxan in. Bi rastî vê de qedexe ye me lê me ji bo xatirê denû me ji vir vekir. Spas dikim here. Kerem kem çima. Ez biçim dîsa. Hevalê jan niha em hatine ser tirba Mem û Zîn. Belê ka derheqê vir de dikarî ji me re Deno amalê dana em ji zindanê wetî ser tirbê. Ev der cê tirbo Mem û Zîn e. Belê. Jinê û keşkên Cizîrê bajar. Bû mirovê xwe xwazin tê ser tirbo memozîn duaş xwe ez xwedê dixwazin. Boy Bizewicin. Bizewicin ji xwe mirov dike dixwazin. He tên dua dikin. Tên ji xwe dua dî ser memozîn. Nexwe ez jî dua dikim. Tu jî kelam kes mirovê xwe xwazin hegî pêk. Kurdî ne nivîsandina. Ebo kefî ser ev mem e, ev me nîşana zelama ye. Ebo henî zîn e. Ew ê tirbo piştê jî beko ye. Ev ê bî sebebo wê eşqo. Ev beko ye? Ew beko ye pişo sertîne. Ê bî sebebo serê û beko. Heger berberî min jî gumekê beko nebîyo mem û zîn jê nebîyo. Qeder û musîbet welê Xwedê xwestiye welê qewimî ye. Ev di qabristana we ye. Li bin erdê ye. Qederê heqê ji mitirê binê erdê ye. Keçên jinên Cizîrîyan tên li xwe mirodê dixwestin. Ji bo zewacê, ji bo mirodê, ji bo zewacê xwe mirodê ji xwe mewzê dixwazê û ji xwe ji xwe mirodê xwe dixwazê bîne. Ev xwe saet çi la dike? Te miradê xwe xwe zanda tiştî dî xwest. Avê min zêde zêde ji xwedayê xwe min zêde zêde tişt xwestin ez vêga nikarim bêjim. Xwe gelek tişt xwestin gelek tişt. Erê gelek tişt xwestin. Xwedê qebûl kir. Xwedê yê we jî qebûl kir. Me fatîheyek jî xwend me. Razê me yê fatîhe xwend. Xwedê xêra wî nivîse. Lek bekoyê ne wisa? Ew beko ye piştê. Hevalê cem dua xwe kir. Em ê jî vêga em ê çine ser medresa sor tirba Malayê Cizîrî. Hadi Allah mer. Oy lo çok hoş. Dîn bûne dîn haydi. Belê hevalê me hêja niha min li medresa sor in. Sedsalê şazdeha ev medresa sor çêbûye. Ji ber ku kevrê sor in jê re dibêjine medresa sor. Gelek alim li vir hatine û çûne. Di serî de Melayê Cizîrî tê. Belê tiştekî got dibêje. Ev de sedsala şazdehê destê Xan Şeref de hatiye avakirin. Belê. Mana em bijî kırmızı mezin kevro sor tê. Erê. Vê de gelek ehlê tasawufê ji vê dê perwerde bîne û melayê Cizîrê ji vê dê û şagirtê ji vê dê perwerde bîne. Piştî eğîtima xwe sonî dinyayê belav bîne bi ilmê hev ew şixulê hev dinyayê belav kirine ders dana xelkê. Dibêjin li vir hem medrese bû, mekteb, jê dibêjin yanî dibistan, zanîngeh, dibê ji bo nexweşxaneyê jî ev der bi kar anîne. Waya, waya, waya kar anîne. Kerem ken wekî. Hevalê me hêja dibe ev der di restorasyonê de ye. Em zêde em nikarin em va dira nîşan bidin yanî em kamera navê de. Weke ku ev der cihê feqan e, odê wan e, mezelê wan e ku li wir razin ji xwe re. Bi rastî gelekî gelekî xweş e. Wextê ku ez ketime vir wisa bêneke dîrokî ji vir tê. Ez gelekî gelekî kêfxweş bûm. Kalê me sên mektebê me yanî zanîngehê me kevin e ev der. Wextê em lê dimêzênin bêhna dîrokê ji vir tê. Hevalê hêja bi rastî ez gelekî gelekî hêstiyar dibim wextê tiştê wisa dibînim. Em ê vêga herine ser tirba Melayê Cizîrî yanî teqez hewce hûn werine Cizîrê hewce hûn werine va dira bibînin. Teqez gerek hûn werin. Gerek hûn werin. Eva min ji we re got. Neçine Bodrumê. Werine vir pêşî. Ez çi ez ew dikim bela xwe li we dixim. Ez jî nû hatime vira. Min ji we re got bene neçine Bodrumê werine vir. Ez fehş im ez. Ez çima pêşî çima we dira. Hevalê je vêga me kevne tirbê de. Em na kevne tirbê. Em ê Em şi tamis top sey. Me ne niyeta xwe veşî. Me ne Fatiha gib xwe nezavê din me. Ev tirba Melayê Cizîrî ye. Ev jî şagirtê wî ne. Yê cem xwendin, xwendekarê wî ne li balê, li balê tirba wa jî li balê ye. Gelek welêt e. Hevalê ja ya dawî em ê çine mala dengbêja Emer yalla. Hevalê me hêja veka em di mala dengbêja de ne. Ev der li Cizîrê ye. Rastî ev der qedexe bû. Nêçîrvana bê ji bo me ev der vekir. Were ez dixwazim vir nîşanî te bidim. Di keviyê de pêşî sûretê Şakiro heye. Belê. Dengê Kurda yê herî herî navdar. Eyşe Şan li vir e. Îsa Berwarî. Belê. Li vir Cigerxwîn. Li vir jî Rafetê Xaço. Belê. Wêneyeke navdar jî li vir heye. Yani resimekî navdar. Sûretekî çêkirine. Texmîna we. Sûretekî çêkirine tabî kî sûretê min çêkirine. Sûretê min û xweşewîsta min. Yê me û Zîn e. Li vir Meyrem Xan heye, Hesen Cizîrî, Mihemed Şêxo, Aşiq Selîm Cizîrî, Mihemed Arifê Cizîrî, Seîd Axayê Cizîrî, Ehmedê Xanê, Feqiyê Teyran. Belê hevalê me hêja em hatine dawiya bernama xwe. Spas dikim ji bo we hemîka mamoste Erqan, Nêçîrvan Şix û Eyûp Aydemir û birayê Îshaq Nasa. Gelekî gelekî me we îro me zehmet da we, we me têr gerand. Spasiya xwe ji we dikim û daxwaziyeke we ji me heye û. Belê heqetan te ve qerimî te rehê mast o. Erê walla wisa. Henek derkê hotina te dene em kêfxweş bî. Spas Ji bo çend huner û cizîrê bajarê me jî bi xelk nas bikin ev jî xizmetek umûmî ye û em gelek kêfxweş bî hotina te jî û ser çiho tu û civata xwe tu hevalê xwe bi xêr û silamet. Spas dikim here bê. Nêçîrvana bê tê tiştekî ji me re bêje. Ez zanim min te gelek aciz kir. Ne estağfurullah. Her demî hûn bên kengê bin, ser serê me ser çavê me bin. Ev jî malîkiya te ye. Spas dikim here. Spas dikim. Bi rastî em gelî keyfxweş bûn. Ez jî gelekî keyfxweş bûm. Ya çiqas te xweş e ya. Gelek xweş e. Ez vir bim ne çêtir e. Ez naçim Batmanê. Mîna. Tu dixwazî mîna. Nasnamayê degiş bû. Erê ez naçim Batmanê. Tê şekî dî ji me re bêje. Tu gelek sax bî. Spasiya dikim gelek tu hatî vê dê te ev çend hunera me ya Cizîriyê yê bajarê Cizîrê te nîşa gel kir. Em ji gelek keyfxweş bî. Spas Her demê tu bî. Berê me sava kiriye. Ser çavan. Ey te bêje çi Silopî tu de tu. Birayê min Xwedê bi rastî jî tatî Silopîya te got ez ê Cizîrê me kêfa min gelê jê re nehat. Wa. Erê. Ê oho ez qebîl nakim. Quran qebîl nekim. Em ê çin Silopîya jî ê Silopîya jî em ê ji wan rûnin ciwatekê. Belê belê. Em ê rojekê em ê mêvanekê ji Silopîya me Rasta jî kişin em demê jî ê. hevalê hevdû ne. Ha hevalê kî ma? Hevalê hevdû ne. Ha erê. Min got xêr. Ji ber vê ez jî kêfxweşî jê re tîm. Belê belê. Em gelek kêfxweş bûn birayê min. Te jî em mêvandarî gelek ji mêvana dikin. Ser çavan. Em ê stranekê jî ji re bêjin. Tamam bêjin. Tê tiştekî ji me re bêjî? Xwedê û hatî Cizîrê em kêfxweş bûn. Ez jî gel neçîrwan navê berê ve kiçik ve heta me cem wî me û me hewa dît ez kêfxweş bûm. Gel neçîra bê ve û xêr hatî ser Dengî insan xweş e. Dengî xweş e. Divê tu yekî jî îsa xweş. Ew jî deng bêj kin. Erê gerek tu jî yekî ji me re bêjî îro. Ê Eyûp em stranekî guhdar bikin ji we. Tamam. Belê em li Tu jî benda. zanî wê stranê tu jî bêjî. Kîjan stran? Bilbilo. Ha tamam em ê bêjin. Yallah. Hevalê me yê jan bilbilo lo lo tê ji me re. Yallah dest pê kin. Hevalê jan. Bibin abono, bibin abone. Ma ji we re bêjim. Û nebin em ê şer bikin, va min ji we re got. Elbise şaxê çi xweş dixwîne, Rîst û helbesta ser diweşîne. Elbise şaxê çi xweş dixwîne, Rîst û helbesta ser diweşîne. Dilê bilbil kul û birîne, Dilê bilbil kul û birîne. Wek min hêjarê kezek dixwîne, Wek min hêjarê kezek dixwîne. Bilbilonoy koçero bilbiloy, Bilbilonoy xerîbo bilbiloy, Bilbilonoy mehkûmo bilbiloy, Bilbilonoy koçero bilbiloy, Bilbilonoy xerîbo bilbiloy, Bilbilonoy mehkûmo bilbiloy. Helbesta bilbil çi xweş ji dil te, Axîn û nalîn ji cegerên te. Helbesta bilbil çi xweş ji dil te, Axîn û nalîn ji cegerên te. Ev jî mînalê li zora wî te, Ev jî mînalê li zora wî te. Hêlî xirab û ji baskên te, Hêlî xirab û ji baskên te. Bilbilonoy koçero bilbiloy, Bilbilonoy xerîbo bilbiloy, Bilbilonoy mehkûmo bilbiloy, Bilbilonoy koçero bilbiloy, Bilbilonoy xerîbo bilbiloy, Bilbilonoy mehkûmo bilbil. Hevalê me yê jan bibine abono. Bibine abono. Bibine abono. Abona ciya abono kî de ciya abono. Zanim arvad re. Ji xwe re bibînin. Ku derê Veysel ciya abono. Abê bere ji Xwarê xwe re şekî vê bêjin. demê. Bibine abono. Bere bibine abono pere nayên Quran. Bibin abona xêra xwe qencî lê bikin. Em qerimîn lo. Xuda xêra te neke.